Îslama siyasî li Başûrê Kurdistanê û çend axaftinek. Di 20 Cotmehê de hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê tên lidarxistin. Di nav va hilbijartinan de hejmareke partiyên cuda û kesên serbixwe beşdar dibin. Partiyeke wekî PDKê bi piştbestin bi dîroka xwe qala aramî, avadanî û xweragiriyê dike. YNK behsê rûxandin û jinavbirina hikûmetê dike û partiyên Îslamî jî tu projeyekê wan tune bi tenê ew nebe ku ji alîgirên xwe re dibêjin em ê Turkên we tijî bikin ji xêra. Lê belê partiyên Îslama siyasî xetereyeke pir mezin li ser welat çêdikin. Dîrok dîdevan e li ser vê axaftinê. Ji ber ku li her welatekî ku partiyeke girêdayî Îslama siyasî gihiştibe desthilatê, ew welat ber bi alozî û felaketê ve biriye. Mînak jî li ber çav in, Misir, Yemen, Afganistan, Îraq, Sûdan û gelek welatên din. Çima em dibêjin partiyên girêdayî Îslama siyasî xeteriyeke mezin li ser civakî? Ji ber ku ev partiyane azadiyên kesayetî sînordar dikin, dest dixin jiyana rojane ya xelkê, programên xwendinê diguhorin bi awayekî ku li gel rewtê wan yê fikrî û eqîdî bigunce. Xwendina waneyên olî di dibistanan de zêde û xwendina waneyên zanistî heya ku dikarin kêm dikin da ku bikarîbin civakê ji pêvajoya cîhana pêşkevtî û modern dûr bixin. Ev partiyên Îslama siyasî têkiliyên dîplomasî li ser berjewendiyên hevpar yên dîplomasî yên di navbera dewleta de ava nakin, belku têkiliyên wan li ser bingeha dijmindarî û hevrikiyên bi wan dewletan re tê avakirin yên wekî dijberên xwe dibînin. Ew ji siyasetê pir dûr in. Kêmasiyên partiyên Îslama siyasî pir zêde ne û heger heyanî subey bas bikin em ê nekarin xilas bikin. Em vegerin ser partiyên Îslama siyasî yên Başûrê Kurdistanê ku bi slogan û bangeşeya xwe ya derew dixwazin li Başûrê Kurdistanê kursiyên zêdetir di parlamentoyê de bi dest bixin. Partiyên Îslamî yên Başûr ku yan girêdayî Misirê, Îran yan jî Tirkiyeyê ne û ji aliyê wan ve tên piştevanîkirin xwe ji tu derewekî nadin paş. Ji derewên bi navê Xwedê û pêxemberan bigire heya digehe derewên bi navê pêşmerge bi tu awa şerm nakin û wekî kesekî ku tu bawerî bi roja dawiyê nebe, bawerî bi vê yekê nebe ku derew guneheke mezin e. Bi taybetî ger ji bo vê yekê be ku tiştekî bi dest bixin, derewa tê ser zimanê wan dikin. Em du mînakan li ser hezaran derewên wan partiyên Îslama siyasî bibêjin. Dema bajarê Duhokê di meha Adara îsal de rastî lehiyê hatî û hejmarekê zêde ya xelkê rastî zirarê hatin, her kesekê dît ku rê Serok Barzanî, Fermande Mensûr Barzanî her zû ket tevgerê û alîkariya mexdûran kir. Xelk di şeva yekem de di hotelên herî baş yên Duhokê de bi cih kirin. Pere û bêtir ji 118 yekeyên akincîbûnê bi ser mexdûran parve kirin. Bi hejmareke pêşmergeyan re tev kuçe û kolanên Duhokê ji paşmayên lehê paqij kirin û bi qasî ku ji dest wî dihat alîkarî kir. Lê belê niha partiyên Îslamî çi dibêjin? Yek ji namzetên Komela Dadgerî ku partiyeke Îslama siyasî ye di vê derbarê de dibêje, Dema Duhok rastî lehêyê hatî, ev kadrosaziyên me yên xêrxwazî bûn di hawara xelkê Duhokê çûn. Ew ne desthilat bû, ew em bûn. Helbet dema dengê xwe bilind dike û vê yekê bas dike, ew bi xwe jî bawer ji xwe nake. Ji ber ku her kesê bi çavê serê xwe li ser şaşeyên TVyan dît ka kî bû alîkarî kirê. Dibêjin em vî welatî bi xwîna xwe diparêzin, lê belê dema xeterî ketî ser Başûr û DAIŞ'ê êrêş kirî, tu yek ji wan neçû çeperên pêşmergê de heya ku bergiriyê ji vê axê bike. Ne bi tenê çek nehilgirt, belku bi tu awa alîkariya pêşmergeyan nekir. Li dijî DAIŞ'ê daxuyaniyek bi tenê jî neda. Negot ev zalim in, ev kafir in. Ji ber ku bêhêvî bûn Başûr bikeve destê DAIŞ'ê, heya ku DAIŞ wan wekî emîrên xwe yên bawerpêkirî li cihekê dane û bikarin fikrên xwediyên xwe yanî Îran, Tirkiye û Îxwanê El-Muslimîn li wir cîbicî bikin. Li Başûrê Kurdistanê partiyên Îslama siyasî behsa ummetê dikin, behsa wekhevî û biratiyê dikin, behsa dadwerî û edaletê dikin. Bi dengekî bilind dibêjin, Em misilman bira in. Bi navê misilmantiyê piştgiriya misilmanan li Filistîn û deverên din yên cîhanê dikin. Lê belê dema Tirkiye û Îran êrişî ser Kurdistanê dikin bêdeng dimînin û wan şermizar nakin. Ji ber ku li cem wan ax û welat ne pîroz in. Kadroyên van partiyên Îslama siyasî derdikevin medyayê û bi dengekî bilind diqîrin, li vir demokrasî tune ye, ev desthilateke dîktator e, edalet tune, lê fêm nakin her qîrîna van axiftina bi xwe nîşanaya hebûna demokrasiyê ye. Ger demokrasî û azadiya ramanê li Başûr tune biya, ne ew dikarîn partiyekê çêkin û ne jî dikarîn di medyayê de bi vê awa biaxivin. Bi kurtasî em dibêjin ger gelê Başûr dixwaze di jiyaneke xweş de bijî û Başûr mîna xwezayê neyê wêrankirin, mîna salê 2012 dema Îxwan El Muslimîn li Misrê bûye desthilatdar, azadiyên kesokî neyên zincîrkirin. Mîna Sudanê şerekî navxweyî yê olî çênebe, ezmûna îslamî ya siyasî li Tûnûs û Cezayîrê tecrûbe nekin, nasnameya xwe ya netewî wenda nekin û ber bi erebbûnê ve neçin. Divê deng bi van partiyên îslamî nedin. Belê, piraniya kurdan musliman in. Muslimantiyekê paqij ji bav û bapîrên xwe wergirtiye û ferzên xwe yên olî bi temamî cîbicî dikin. Kurd ne hewceyî tu partiyekê îslamî ya siyasî ne ku wan fêrî ola îslamê û welatparêziyê bike.